Nêzîkî salvegera Sakîne Cansîz dibin. Çawa yanî dewleta Tirkiyê bi zilma xwe di bi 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 xwînmijiya xwe çiqa Sakîne di zîndanê de da tezîbê û da da yanî da tezîbê û çiqa tezîb lê kir û çî kir bes nikarîbû çavê keça Kurd çavê jina Kurd bişkênê û heta derkete ji derveyî zîndanê jî û çavê neşkest û belkî qetin ji laşê xwe jî winda kirin. Ji ber ku jina Kurd xwediyê wê îradê ye, xwediyê wê dilê ji hestin e, xwediyê heq û hiqûqê xwe ye ji ber wilo yanî çîka xwe nebûna xwe ji wê zilma ku tê de zehmettir dibînî. Ji ber ku salvegera wê ya heta ku giha dewleta Tirkî ji ber nikarîbû zîndanê de serê bitewînê û derxiste ji derve û Ji pay nevegeriha û ew jî ji heqê xwe nevegeriha, serê xwe netewa ji dewleta Tirkî re heta giha Ferensa û li wê dê jî dewleta xwînmij ji pay nevegeriha, ji ber zanîbû çi kesa sakîna digihiyê de dibê sakîna, çi kesa sakîna jêr diştexilê cihê wê digirê dibê qumberek di nav dewleta Tirkî de tê fecirandin. Ji ber wilo dîrokeke bû sakîna, ji ber wilo şexsê jina Kurd hemû şexsê wê dihate xuyakirin ji ber wilo dewleta Tirkî gelek hesab jê dikirin gelekî yanî xwe jê ditirsiha weke qumbe şexsek bû bes ji xwe re didît qumbera ji xwe re didît burkan ji vê burkanê ditirsiha û hesab jê kir û ji xwe nevegeriha heta kesê weke xwe pîs kirine hevalê xwe û di nava Ferensa de elesas dibêjin em dewletê hiqûq in em dewletê mezin in em çilo ne mecal da faşista Tirkî ku Nava şer'ê de va her sê jinê hêja tine kirin. Ez di şexsê wê de hemû bejna xwe ji hemû şehîdan re ditewînim û ez wê bi bîr tênim dîsa. Ez helbestekê ser dibêjim di destpêka wêna de, destpêka partî de çilo keçeke kurd karîbû halo rê bigirê û ji hevalê xwe re bibê pişt û serê xwe rakir li cîhanê û nav û dengê xwe da. Û heta giha nuqta dawî ji jiyana xwe jî û bi hezara sakîna li xwe çêbûn û bi hezara navê wê dirakirin û bi hezara rêya wê dimeşîn û bi hezara berxwedana wê ji xwe re dikine yanî mînak bû Stenbola berxwedanê. Ez helbestekê jî ser diyarî we dikim ji ber ku nihê hevê em di derbasî salvegera wê nêzîk dibê em diçin salvegera wê na. Bi sal sal 970 yî hat. Di wê demê de rûpelek nû ji Kurda re hat. Û di wê di wê demê de rûpelek nû ji Kurda re hat. Di rojê ji Amarayê hilat, tîrêjê xwedan li her çar aliyê welat. Çûn ewrê tarî, baran barî, ilmê serok Apo bû hat. Bihar geş bû, gul bişkivîn, geya û kulîlk pê re şîn hat. Gul zêrîn bû, dem xemgîn bû, gul rengîn bû, her kes li bêhna gulê hat. Bi hêvî û hisret, bi kul û keder, gul di nava latê de şîn hat. Sakîna bû ewil bêhn kir, keça Kurda jîr û çeleng berxwedêr. Sakîna bû ewil bêhn kir, her kes li bêhna gulê hat. Sakîna bû ewil bêhn kir, soz û biryar dabû jê re. Keça Kurda jîr û çeleng berxwedêr a. Xwîşka Heqî û mezlûm bû, Kemal û Xeyrî jî pê re. Tev da dîrok neqişandin ew bi tîpê zîv û zêra. Tovê jiyanê reşandin li nava gund û bajêra tev da dîrok neqişandin ew bi tîpê zîv û zêra. Lê felek li wa bû xayîn li ber pêlê xwe ew anîn li nava zîndanê danîn. Yê çerxa felek wa gerandî. Çerxa felek wa gerandin zîndan li dijmin hejandin. Hêvî û bawerî bi gelê Kurd gihandin, dîrok bi xwînê nivîsandin. Belê xwîna sor rijandin, dîrok bi xwînê nivîsandin, dîrok bi xwînê nivîsandin. Spas.